Xwaziyeka ji we heye, dixwazeke bi taybet e, belkî min ê diyaz ba bêjim ji bes pa heger dinya çêbî her demekê te gul min bî, şehîd bîna min bî, ez hêvî ji we dikim. Hîn pêşwaziya min pêşwaziyeka germ bikin. Ne ya bi rondika û dengekê nexweş, belkî bi serferazî bilind bikin, hîn ji bizanin ke hîn ji Kurdistanê bê behir nebîn. Ke ez ji şehîd bîm gehiştime van qehremana, ez gehiştime cihê xweş, ez gehiştime cihê berz û bilind. Yanî hest pê bikin hîn ji kesê kêmtir neman. Demê evê malê şehîdekê hey, evê birîndariyê heker me nebit, îhtîmala pişeyê kengî em ê nexweş bin, em ê hest bi kêmasiyê kin. Belê ez hêvî dikim hîn hîn keyfxweşî bin, sîngekî berfir hebin û yanî bila kurêt min bêjin bavê me çû bi serferaziyan bîne kurê şehîdekê û sibayê em dê rabin çekê bavê xwe rakin, em dê çin em dê ji xwe ji bavê xwe pitir zehmet din û em ê pitir berevaniyê kin. Her demekê ez bim yan ji kurê min bitin ferqî nîne. Kurê min bit, hevalê min bit em hemî birayê tê kin û çi cêwazî li dev kesekî ji me ve nîne. Û piştî demê heger dinya şehîdbîna min we gulê bîjik, Hîn gerdana me aza bikin û gerdana we ez sax mirî her aza û ez hêvî dikim ev terbiyeta te bişket min pê rakirî tu her berdewam bê li ser wê terbiyetê çiku terbiyeteka nimûne te ya heye li def def min def hevalêt min li def kes û karêt min hemî bi te ser bilind in keyf xweş in ez hêvî kur û keçê xwe jî dikim. Li ber axiftina dayika xwe bisekinin. Bizanin her demekê dayikan peyvekê li gel we tavt ew bizan ew peyvan min e. Bila kurêt min ji kurêt camêr bin, kurêt zelam bin, kurêt welatparêz bin. Bila ev kurêt min ergêt xwe neberdin. Belê bila bixwînin. Wekî dibêj tu miletê me bi xwendinê ji pêş dikevitin. Pêşmergatî jê ke pêş dikevit û bi xwendin jê ferq nîne. Xwendin jî wekî dibêj qelem û tifeng her du yek in, her duka devekê hey, her du miletê xwe pê diparêzin, pêş ve têxin înşallah.